12 nîvro bi dema Qamişlo ji navenda Radyo One FM geşteke nûçe ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Obama û Merkel êrişa li ser Helebê şermezar dikin. Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî dibêje sîstema federalîzmê baştirîn çareserî ye ji bo Sûriyê. Barzanî me daxwaza serxwebûnê kiriye ne cudabûnê. Û li Tirkiyê rewşa awarte sê mehên din berdewam dike. Dem baş. Serokê Amerîkayê Barack Obama di pêwendiyeke telefonî de li gel şêwirmenda Almanyayê Angela Merkel êrîşa li ser bajarê Helebê ji aliyê rejîma Sûriyê û Rûsyayê ve şermezar kirin. Koşka Spî ragihand ku her du welat ev nerînin ku rejîma Sûriyê û Rûsya berpirsiyarên berdewamiya şer li Sûriyê ne, her wiha her yek ji Obama û Merkel êrîşa li ser Helebê şermezar kirin û tekez kirin ku ew her du welat nahêlin alîkarî bigihên sivîlan. Rûsya berî niha ragihandibû ku artêşa welatê wê dê li ser operasyonên xwe li Sûriyê berdewam be, her wiha beyana Amerîkayê jî red kiribû. Wezîrê Derve yê Amerîkayê John Kerry ragihandibû ku dawîbûna şer li Sûriyê di berjewendiya Rûsyayê de ye. Ev hefteyeke firokeyên rejîma Sûriyê û Rûsyayê bajarê Helebê topbaran dikin, di encam de li gor rewangeha mafê mirovan bi sedan kes hatine kuştin. Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî Ehmed Ebûl Xêt di hevdîtinekê digel rojnameya El Heyat de ragihand, piştî ku dosya Sûriyê çû Encûmena Asayişa Navdewletî, çareserkirina krîza wî welatî tenê di navbera Amerîka û Rûsya de maye û ti rola Komkara Erebî nemaye. Ebû El Xêt tekez kir ku ji bo parastina yekîtiya Sûriyê û dezgehên wê, sîstema federalîzmê baştirîn çareserî ye. Ebûlxêt da xuyakirin ku karînên koma Komkara Erebî yên leşkerî yan benda heftemîn tune ne ku destêwerdana leşkerî di navbera aliyên şerker de li Sûriyê bike, ji ber vê yekê ew nikarin tevbigerin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî piştî hevdîtina bi Serokwezîrê Iraqê re got, Divê em û Bexda li ser tevahiya kêşeyan gotûbêj bikin. Barzanî her wiha got, Me planek baş bo azadkirina Mûsilê daniye. Piştî hevdîtina Serok Barzanî bi Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî re li Bexdayê, Barzanî û Ebadî derketin pêşberî rojnamevanan. Berzanî derheqê hevdîtinê de got, Armanca serdana me ew e ku em piştgirî li Serokwezîrê Iraqê bikin. Hedefên me yên hevbeş hene ku yek ji wan şikandina DAIŞ'ê ye. Berzanî behsa plana azadkirina Mûsilê jî kir û got, Me planek baş bo azadkirina Mûsilê daniye û dê Paşeroja xelkê Mûsilê parastî be. Berzanî li ser pirsa derbarê cudabûna Herêma Kurdistanê de jî got, Em cuda nabin, gotineke şaş e dibêjin Herêma Kurdistanê dê cuda bibe, lê em daxwaza serxwebûnê dikin, ev jî mafê me yê siruştî ye. Serokê Herêma Kurdistanê her wiha got, Divê em û Bexda li ser tevahiya kêşeyan gotûbêj bikin, li gorî Herêma Kurdistanê Bexda xwedan kûrahiya stratejîk e û divê em bi Bexdayê re di nav diyalogê de bin. Civîna Desteya Ewlekariya Tirkiyeyê biryar da ku rewşa awarte li Tirkiyeyê sê mehên din berdewam bike. Desteya Ewlekariya Tirkiyê di bin serokatiya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de civiya û civînê şeş demjimêran berdewam kir. Serokwezîr û hemû wezîr û fermandarên ku endamên Desteya Ewlekariyê ne beşdarî civînê bûn, piştî civînê daxuyaniyeke nivîskî hat dayîn. Hat destnîşankirin Desteya Ewlekarî dirêjkirina dema rewşa awarte pêşniyarî hikûmetê dike. Her wiha tê destnîşankirin di civînê de têkoşîna hember rêxistinên terorê Cemaeta Gulen, pkk, PYD, YPG û daiş bi awayek berfireh hatine nirxandin û dê li hember wan operasyon berdewam bike. Piştî girtina sînoran ji aliyê welatên Yekîtiya Ewropayê zêdetirî 60,000 koçber li Yûnanistanê wekî penaber jiyana xwe didomînin. Li Girava Kosê ya Yûnanistanê alozî berdewam dikin, xelkên herêmê di 15 Êlûnê de ji bo derxistina 3500 penaberan xwepêşandan li dar xistin. Guhdarê Radyo Wan FM vê yekê em giyan dawiya nûçeyên xwe yên siyasî lê bultena me berdewam e. Li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li bajarê Qamişlo, Desteya Torîzm û Parastina Şûnewaran ya Kantona Cezîrê belgefîlmek bi navê Orkêş pêşkêş kir. Nûçegihanê Wan FM li Qamişlo Hesen Hisên beşdar bû û ev rapor ji me re amade kir. Li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li Qamişlo, Desteya Torîzm û Parastina Şûn û Waran li Kantona Cezîrê belgefîlmek dîrokî bi navê Orkêş pêşkêş kir. Rustem Elî, cîgerê Desteya Torîzm û Parastina Şûn û Waran axivî ji Wan FM'ê re got ev fîlm dora şeş heyvan dem xwariye. Me dixwest taybimendiya Orkêş derxin holê. Ji xwe me got yanî ev belgefîlm Desteya Torîzm û Parastina Şûnewaran pê rabû. Rastî dor şeş meha ji kar xwar him Di aliyê amadekirina tekst yanî em karin bêjin madda ilmî ya film û hem jî mesela teswîr û fotograf û montacê yanî nêzî şeş meha ji kar û xebatê xwar. Wekî din yanî me got jî yanî me dixwest em taybetmendiyên orkêş derxin holê yanî me da zanîn jî û me da diyarkirin yanî çand wek abî em karin bêjin wek seraya wêna wek perestgeha wêna wek çapên muhran yê ku me got bêtirî xwe bi navê jina hatibûn qeydkirin ev jî dide diyarkirin rola jina orkêşî di 3000 sal serdema bronza kevn de berî zayînê. Her wiha Bêrîvan Yûnis Hevseroka Desteya Torîzm û Parastina Şûn û Waran dibêje ku armanca me ji çêkirina pilke filmekî dîrokî bi vî rengî ew bû ku em çenda dîroka herêmê derxin nav miletê xwe û bidin naskirin. Wekî hate xuyakirin îro kombûyînek çêbû ji bo pêşkêşkirina belgefîlmekî li ser dîroka Girê Mozan ya ku tê binavkirin wekî Orkêş. Li ser wî esasî û armancê me ji çêkirina belgefîlmekî bi vî rengî ew e ku em çanda parastina dîroka herêmê di nava gelê xwe, di nava saziyê xwe de bidin rûniştandin. Her wiha em dîroka rast ya ku her dem rejîmên desthilatdar ji dest me derxistibû ew dîrok bi rengekî şaş ji me re dabû diyarkirin. Em bi wî rengî dîroka xwe rast êdî bi destê xwe bidin nivîsandin li gorî lêkolînên ku arkeologan berê hatibû kirin. Li ser wî esasî jî belavkirina vî çandê bi destê em bêjin îro Kurdê me gelên herêmê belavkirina wê çandê ji me re dibe wekî dîrokekî ji bo yî demê pêş. Girê Mozan li herêma Xabûr, nêzî bajarê Amûdê, rojavayê bajarê Qamişlo 20 kîlometran û bakurê bajarê Hesekê dora 64 kîlometran dikeve. Girê Mozan yek ji cihên şanwarî yê ku mezintirîn ê ku dîroka wê vedigere hezarsala sisiyan berê zanînê. Giringiya vî girî ku li deşteke avdayî bi awayekî baş dikeve, li nigê newalan dara di naveroka Xabûra bilinditirîn de. Her wiha ku bûbû karîdora çûn û hatinê ya bi karwanên bazirganiyê bazirganiyê ji Îbla û Mezopotamya ta bajarê ta bajarê Xatî re di riya karîdorên çiyayê yên lê çiyayên ê li cem perpalên çiyayê Torosê. Hesen Hisên, Wan FM, Qamişlo. Li bajarê Hesekê Komela Meweddê bi alîkariya rêxistina UNICEF ahengek ji zarokan re li dar xist. Nûçegihanê Wan FM li Hesekê Îsam Ebas li ser vê ahengê ev rapor ji me re amade kiriye. Komela Meweddê û bi alîkariya rêxistina UNICEF ahengek li lîstikgeha El Cezîre El Xedra li bajarê Hesekê li dar xist. Navê min Behzad e ji bajarê Hesekê. Ev proja me bi alîkariya saziya UNICEF û Cemîya Meweddê bajarê Hesekê. Proja me derfetê deme wî salek qediya. Ev salek me dest pê kiriye. Di van bajarê me yê Rojava de me her bajarek Wek Dirbêsiyê, Amûdê, Tilbirek jî û Hesekê me navend vekirine. Ji zarokan re. Li Hesekê ji xwe 4-5 navend in wek Til Hecer, Nasra, Til Hecer, Mişêrfê, Ezîziyê û Salihiyê me navendê xwe vekirine. Di van navenda de hinek çalakî hene em ji bo zaroka bi kar tînin. Weko tê zanîn di derfetê 5 sala de şer li seranserî Sûrî berdewam dike. Di encamê de zarok yanî derfet ji wan nema gotê ji xwe re bilîzin, hestê xwe bi kar bînin wek stran, lîsk, şano fe em navendê me hatin wek em derfetkê bidin zaroka gotê di çalakiyê êk di bala wan de bi kar bînin yanî. Ev aheng li gorî vê komelê tê ku zaroka ji vê rewşa nebaş derxînin û ev roj wê rojek vekirî be ji zaroka re. Ez navê min Indêra Hiso ye. Ez bi Cum'iya Meweddê bi teawun ma Munezemet UNICEF em dişixulin karekî jêr bêjin bêtir in ji bo xatirê kim zaroka ji vî cewê han derxin. Taban em merkeza Ezîziyê ne îro va em li mel'eba Cezîre El Xedra me yewm meftuh ew rojek vekirî me zaroka çêkiriye. Bi rastî em gelkî kêfxweş in ji ber yanî pir zarok hatin cem me hazir bûn û hîna jî yana îro dawiya wek dibê dawiya karê me yê bes zarok hîn jî hîn dixwazin ki em berdewam bikin vî şixlî em bi hêvî ne teban em karibin ji niv re em tişkî dijwar biqedimînin û saeta we xweş. Ev komele ji aliyê xwe dibîne ku deriyê wan ji her kesî re vekiriye, çi kurd be, çi ereb be, çi xiristiyan be. Di van ji xwe di van navendê me de em zaroka gişî yanî derî zaroka gişî re vekiriye. Çi kurd be, çi ereb be, çi suryan be, her kes tê bi zimanê xwe jî karibe hestê xwe bi kar bîne derî ji gişa re vekirî yanî. Ji xwe di destpêkê de hinek zarok wilo nehbû ser wan hebekî kêm hejmar dihatin lê ro bi ro me dît hejmarê zaroka zêdetir bû û bêtir ser me dihatin û di me jî rabû me hejmar pir bû me wan kirin beş di hefteyê di du roja tên cem me her ew rojak tên jî saet û nîvekê dimînin perwerde ne çalakî ne tiştnî wilo yanî perwerdeyê ji aliyê strana şêwe şano bi kar tînin û zarok gelkî kêfa wan hat van navenda û dîtin tişkî nehe û kêfxweş dibin yanî. Di vê ahengê de hejmarek mezin ji zaroka lê beşdar bûn û ev aheng zarok tê de vegeriyan jiyana xwe yî normal. Ji bo Radyo Wan FM, Îsam Abbas, Hesekê. Lê guhdarên Radyo Wan FM vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Obama û Merkel êrişa li ser Helebê şermezar dikin. Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî dibêje sîstema federalîzmê baştirîn çareseriye ji bo Sûriyê. Barzanî me daxwaza serxwebûnê kiriye ne cudabûnê. Û li Tirkiyeyê rewşa awarte sê mehên din berdewam dike. Bultena nûça ji Radyo One FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Her şad bin.